Rastî yanî ev rewşa ku li Sûrî qewimî ez dibêjim yani hazirtiyek demdirêj jêr hatibû kirin. Wisa wekî ku hinek dibêjin navberê çend roja de ev rewş neqewimî. Yani dema ku mere li niha rewşa rejîma Sûrî dinere yani diyar ku planek çêbû, plangeriyek hebû û ev plangerî hat Yani pêkanîn ser esasê ku rejîm xwe vekişîne û teslîm bike. Yani vana jî û teslîm wergirin. Yani mijarek teslîm û stîlam çêbûyî. Di demekî ku li Sûrî tedê guhertin çêbû di aliyê desthilatdariyê de lê me dît Tirkî ji veya pir xwest fayde bike. Yani ev êrîşên yê Tirkiyê ku piştre li ser Minbicê li ser Şehbayê çêbûn, niha jî li ser Seda Tişrînê esas ev kaos û aloziya ya di Sûrî de heye xwest jê fayde bikin. Her wiha mere karibê jî yanî aliyê qada navnetewî jî de diyar e ku erêniyek ji vê pîlanê hebû. Yanî mere wisa dibîne. Ji ber yanî helwesta ya koalîsyona navnetewî, helwesta Amerîka, helwesta Ewropa pir berçav e. Yanî diyar e ku Van hêzana jî erê kiribûn yanî işiqa kesk dabûn ku ev plan pêk were.